Belê guhdarên me yî hêja û delal dema we xweş be ez Ronak Şêxê û hevalê me Amir Murad em ê ji wer kampanya Hêvî ya taybet bi rakandinê berdewam bikin. Berê guhdarên me îro mijara xeleka me bi taybet li ser rola rakandinê piştgirtiya Yekitiya Kurd e. Belê guhdarê hêja dema we xweş bê. Bi rastî mêvanê me îro birêz Sebrî Resûl berpirsekî Rojnama Kurdistan li Qamişlo ye. Her wiha bi me re ye birêz Ferhat Ehmê peyamnêrê Televîzyona Gelê Kurdistan e û Xalid Berekat ew jî karmendekî Radyoya Pêşverû e. Hûn bi xêr hatin. Em ê ji ba birêz Sebrî Resûl dest pê bikin. Gelo ragihandinek kurdî durist heye? Baweriyê min de heta îro vê demê ez dibêjim tune ye. Ji ber em yanî kurd îlam bi şekil am ez dixwazim yanî îtîzarê ji guhdar re bikim ku bêhtir ew hinek tiştegaliyên bi erebî derkevin. Îlama kurdî heta îro îlamekî yanî durist bîmana durist vê ştegaliyê ez dibêjim belkî peyda nabe ji ber heta ji berî şoreşa Sûrî dest pê bike 2011 de tiştê Kurda yê ku heyî di Sûrî de tenê em dikarin bêjin neşerat hizbî hebûn ew jî bilind nedibûn ku tu bêjî sehafê ew heta bêhna sehafê jê tê û tiştê ku îro dixilîn şera kurdî de jî îzaek bê ew qenatek televîzyonî bê eva jî nuh in ser saheyê tecrîba wa du sal in sê sal in pênc sal in eva tecrîbekî nuh e ku dest pê dike. Çi sedem in mamoste? Heta ji berî şoreş dest pê bike 2011 de Rejîma Sûrî nedihişt ku kesek ragihandinekî serbixwe ava bike, sewan hizbî bin yan ji partiyê kurdî bin ew heta serbixwe bê ne bi girêdayî bê bi ehzaba ve. Sahafa kurdî tune bû, ew neşeratê ku dihatin nivîsandin bi qelemnê yê ku tethî dikin heta ew neşerat jî ez qîmetê wan e ku qîmetê wê neşeratê ez jê dadixim. Heta ew neşerat jî dihatin muleheqekirin. Kesekî raşdiba pirtûkek bi zimanê kurdî bes nivîsandiba heta ku helbestek baya dihate girtin û belkî sê meha şeş meha dimat zindanê rejîma Sûrî de. Ew didan mehkema Mehkemet Emin Dewlê El Ulya fe nedihişt usisê ragihandinê bên avakirin esasen yanî ew tenê ya pirtûk dihat çêkirin xelkê dikir di berîkê xwe de dikirin di paşlê xwe de bi dizî digerandin yanî. Fe tu ji dev vija êzgehekî berde û tu ji dev qenatek televîzyonî berde û avaya mustehîl bûn yanî. Ji bo vê ragihandinê kurdî nihin dest pê kirine, tecrîba wa jî hîna weka dibêjin nerm e. Belê em herin cem mamoste Ferhad. Mamoste Ferhad gelo ragihandina me çi rolê divê rabe di dema me yî ana de ev dema zehmet ku miletê me pê derbas dibe? Bi rastî rolê ragihandinê di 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 va qonaxên wilo em bêjin pevçûn hene yan jî ew ew pirsgirêk hene nakokiyê siyasî hene diva bil em rola ê rojnamevan Cuda bikin ji rola ew dezgeha ragihandinê. Em îro bên dezgehê ragihandinê ê ku kar dikin li Rojavayê Kurdistanê, çend radyoyên ev ê ku rêxistinên sivîl û wana alîkariyê didin wana, em wana denên alî wekî din dezgehê ragihandinê ê heyî bi taybet televîzyon bi temamî dezgehên hizbî layengirê dezgehên hizbî ne. Em dibînin xîtaba va dezgehê ragihandinê xîtaba va dezgehê hizbî ne. Çi ê roja desthilatê Rojavayê Kurdistanê bin yan jî Başûrê Kurdistan bin yan jî Bakurê Kurdistanê bin. Li vê de divabe em li ser rola ê rojnamevan biaxivin bêhtir ji rola dezgehê. Ji ber rola dezgehê girêdayî bi girêdayî birêveberiya wê dezgehê. Çi li Silêmaniyê be, çi li Hewlêrê be, çi li Dihokê be, çi li Qamişlo be. Rola rojnamevan gumana yanî nerîna min de li Rojavayê Kurdistanê. Dawiya dawî rojnamevanê li Rojavayê Kurdistanê kar dike welatîkî li Rojava dijî. Bo vê yekê ew pirsgirêkê ku anaka em tê dijîn, nakokiyek ku di navbera hêzên siyasî bandora wana li ser hemû welatiyan hene û rojnamevan jî yek ji wan welatiyê hanê. Rola rojnamevan bo vê yekê dikeve wê çarçova hanê, di çarçova ku ew berjewendiyên bilind ê miletê Kurd xêzek sor be, ew gurkirina nakokiya di navbera hêzên siyasî de diva bi xêzin sor bin, bêhtir heg nikarîbe gotarek em bêjin wek tewafuqî di navbera va hêzê siyasî de bilîze yan jî li hevhatinê di navbera va hêzê siyasî de eger nikarîbe rolek wilo bilîze bi kêmanî va nakokiya gurtir neke. Ew gotara siyasî a va rêveberiya va hêzê ragihandinê dike wê gotarê tebenî neke. Bêhtir gotarek ragihandinê, gotarek bêhtir axaftina mêjî dike wê natebenî bike bo em karîbin em li ser rola rojnamevan em biaxivin wê çaxê. Rojnamevanê me gelek ji wan bi dezgeh in ji dervî bajar kar dikin. Gelo ew karin êşê milet bikînin wan dezgeha û karibin tişkî bikin? Nisbiyen erê yanî karîbûn ta radeyek baş karîbûn wê êşê veguhêzin çi raya giştî a Kurdistanî bi yan jî raya cîhanî bi. Bêhtir ev yek hat xuyanîkirin di kêşeya Şingalê de. Di şerê li Kobanê çêbû û her wiha şerê berdewam li derdorî Rojavayê Kurdistanê karîbûn ta radeyek baş karîbûn tiştê ku êrîşê ku tên li ser Rojavayê Kurdistanê yan jî êşên jiyanê ê rojane karîbûn veguhêzin raya giştî a Kurdistanî û a cîhanî lê hîn jî ne di wê Radeya a xwestî de ye, ne bi mistewa el metlûb e. Hîn diva bi kar bê kirin, diva bi rojnamevan bêhtir bi wî erkî bihese, nû ji erkî wî ye vî tiştê hanê bêhtir karî bi bi wêneyne nûh, bi şêweyne nûh veguhêze, karî bi xelkê gişî têxe sûretê li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Bi taybet derbarê rewşa jiyanê, rewşa Rojane pirsgirêkê xelkê ê civakî, ê aborî, ê ê ê hemû wara. Birêz Xalid, heta çi radeyê em karin bêjin ragihandina kurdî nêzîkî kolana kurdî ye? Belê, di destpêkê de ez spasiya te û xwişka Ronak dikim, her wiha silav ji hemû guhdara re. Bi rastî li vê de ez mixabiniyek mezin dibînim ge Ragihandina me yê kurdî ne li gor navê xwe derket, ewa ku jêr dibêjin desthilatiya çaremîn. Nikarîbû ge li gor wî navî derkeve di vê dema dawî de jî bi taybetmedî. Rast e wek mamosta Sebrî jî got ge tecribe gelek nehe lê te wilo jî gerek ne bi vî şêwayî kar kiriba. Yanî ez dibêm qey ragihandin ne tenê belavkirina nûçayî, ragihandin gerek rayek giştî ava kiribaya ji milet re da ku milet karibe îro ro heme êliyên xwe siyasî, heme aliyên xwe siyasî deynin ber berpirsiyariya wê. Yanî ji war bêjin eva hanê xeta sor e, eva hanê wilo dibe, wilo nabe. Mixabin û 100 carî jî mixabin heme alavê me yê ragihandinê bi wê bandora hanê nelîstin yanî bi wî karî nelîstin. Carna me dî yanî yek heba belkî em bêjin rojnamevanan ne bi rengekî muessese kamil jî yanî carna em dibînin yek deng tenê di hundirê muessesa xwe ber bi wî alî ve dibe. Lê di nerîna min de wek Heme alavên ragihandinê ê ku ana kar dikin li vê de ne di wê baweriya hanê de bûn, ne ne li gor wî karî bûn heta ana û ev cê metirsiyê yê bi rastî yanî. Hûn wek dezgehek ragihandinê li ser erdê heyî we çawa kir ji bo yî hûn vê pirsgirêkê hinekî çareser bikin? Belê bi rastî wek her du birêz jî ana anîn ser ziman yanî dîroka ragihandina vê de ino bi taybet alavên gor vê de vedibin bêguman wek di bin siya hinek aliyên siyasî de kar dikin. Em jî wek em karin bêjin di bin bi navê Partiya Pêşverû wek astgeha me kar dikir lê tevûlo jî me dixwest ge em bandorekî gelkî mestir bilîzin em karibin Ne tenê êşa em ne tenê em zimanê pêşverû. ew biaxivin. Na, me dixwest ge em êşa heme miletî derxin. Ez dibêm qey heta demeke gelkî baş em me karîbû em wêya bilîzin lê dîsa jî ne li gor ma tiştê ji me tên xwestin, ne li gor ma daxwaza vê dema hanê yanî mixabin û ev mixabiniya hanê ji xwe dikim berî ma ku ez ji heme alavên ragihandinê dikim ge em ne li gor dema ge ana em tê de bûn yanî bi rastî proje li pêşiya me henin ge em ê çilo bikin çawa bikin wek ana ev pêngava ge Hêvî FM pê rabûyî bi rastî ev pêngavek rast e ge em karibin çilo raya giştî ya miletê xwe bînin ser riya rast. Bê çilo dawa mafê xwe bikin. Çilo xetê sor li pêşiya heme aliyên siyasî deynin. Xwesteka miletê xwe bidin xuyanîkirin. Di riya van pêngava ez dibêjim wê tiştkî gelkî baş bi. Ev projeyana ez di gumana min de heme alavên me yê ragihandinê wê di pêşerojê de wê tiştin wilo bikin yanî. Belê mamoste Sebrî, gelo ev hala siyasî a ku em pê derbas dibin ana çi bandora wê li ser ragihandina kurdî heye? Ragihandina kurdî bi temametiyê xwe bin seha siyasê de heta îro. Taban tu dikarî ji cidakî wek izgehekî wek îzaakî niha ku Hîvî ew Arta FM êdî ter yanî cerîde bê wala televîzyon bê qenatek îzaî bê eva tem ev bi tevayiyê xwe Bi nêrînê xwe tiştê ku didin guhdar e, tiştê ku didin te vê cumhurê hinê temam bin sulta siyasê de îro diçin. Ez nikarim meselen ez xeberekî ew nasekî ez bineşirîm Cerîda Kurdistan de ku ji dervê siyasa partî be, partiya min be PDKSê. Tiştek di êzgeha me de ya Rojava derbas nabe ku ne bin seha wê de. Bi mena ez karim ji te bêjim me muxilek deyna muxilekî hûr e. Gelekî hûr e. Tiştê ne wek me bin em nahêlin lê herê. Divê ard gelekî hûr be. Fe û televîzyon jî nefs şî yanî ez karim bêjim. Eva hinê Sulta siyasî daîmen dixwaze sulutatê dîtir tev pêve girêdayî bin û ev tecrîbe nena di heyata beşeriyetê de yanî çi sulta ku xwestî sulutat her sê sultê dî an her du sultê dî pêve girêdayî bin eva miqyas e. Te dît sultek siyasî, sulta qedaî û sulta teşrîî pêve girêdayî ne, hukmen sulta elamî jî pêve girêdayî bê nika xwe jî cuda bike. Belê mamoste, nexwe çawa em karin ji sulta van siyasiyîna em ragihandina xwe jê xelas kin û em bi rengekî din bi kar bikin? Ev guhertin jêr divê guhertinekî hîdî hîdî. Em mujtemekî gelekî li paş in di van nahiya de. Mujteme divê wek hereka avê hin bi hin bê guhertin, hin bi hin bê guhertin. Ev sal jê re dibin. Yanî mehekî û du meha û het salekî û du sala jî naçe yanî. Ku sibî tu bêjî min kî ji va partiyê ku niha ser erdê kar dikin kî ji va bêhtir nefesa demokratî û bêhna miska demokratî jê tê? Em ê wê nabikin sulta bila hukum bike. Ewa wê wek vayê dîtir bike lê mumkin heta demekî. Sibe tu binihêrî yekê yekî têgihiştî, yekê îlamî, yekî museqifek evaya li cem sultek yekî sulta siyasî de wê jêr qebûl neke. Wê hin bi hin bê guhertin. Lê guhertina vê demek dirêj ji me re divê mehekî û du sala de em nika xwe jê xilas bikin. Nexwe em karin bêjin inu tecrûba ragihandinê li cem me tecrûbak nih e? Tecrûbek gelekî nuh e. Yanî hê em pêpelonoka ewil de ne. Yanî heta em bikin tabqa 102 yê gelek e. Ji tabqayekê em pêpelonoka ewil de ne. Eva jî ragihandin mamostakî belkî mamosta Ferhad got ino ev jî anî ziman. Ti nikarî sulta çarê sahafê ew el-îlam heke em bêjin sulta reb'a ti nikarî wê cuda bikî illa ku hinek muqewîmat jêr peyda bibin. Yek jê divê menaxatê am ê mujtema qebûl bike. Ya di dua divê istiqlalek wê siyasî hebe. Ku îro ez êzgekî ew televîzyonekî ew cerîdekî temwîl dikim. Divê wek min bişuxile. Ema wextê ku temwîla wê munfesil e, ne teb'ê tenzîmekî ye, ewa dikarê hinekî herekekî bike, wê herekek ewelî bê. Ya dî jî divê guhdan lê bê kirin. Baweriyê min de, qenaetê min de min karek siyasî jî dirêj kiriye û karek îlamî jî dirêj. Heta îro siyasetmedarê me ê kurdî bi temametê xwe ti guhdanekî gelekî mezin nadin ragihandinê, ne cerîdê û ne televîzyonê û ne ey wesîlek dîtir îlamî. Ava ev difikirê wek dibazê û duyî wî li pey diçê. Ji wî we ku wî dive herê wê eja ji pey wî herê. Di van ava şaşîtîkî mezin e yanî. Ez dixwazim nêrînekî wextê bidim ez ê bi riya kî bidim? Ez ê bi riya elam bidim xelkê. Xelk divê nêrîna min ez nêrînekî didim cuda ji nêrîna te. Nêrîna te hek durist bê û nêrîna min şaş bê em her du di elam de bidin em li guhdar Yanî el muwatin. Em lê nenihêrin eno daîmen xebî ye, divê li dûv me bê, ew nezan e. Na. Wextê min re yek da, te yek da, ew dikare ji ev cuda bike, eva rast dibêje, eva ne rast dibêje. Ev jî demek jêr divê heta ragihandin bi ca ne siyasek dî bixulqîne yanî. Îlam rast e cumle bi ez erebî bijim. Esiyasî huwe lezî men yetexizil qerar. Bez ragihandin ew qerarê ava dike heta û qerarê distîne. Birêz Ferhat, tu wek peyamnêrî Televîzyona Gelê Kurdistan ya ji dervî Rojavayê Kurdistan, gelo heta çi astê karîbû êşê Rojavayê Kurdistanê bigihêne Kurdistanê û bigihêne ser asta cîhanê? Destpêkê bes lo bersivik kurt li ser pirsa Hevala Ronak, kengî em ê karîbin biaxivin, em ê bêjin ragihandinek li cem me heye. Bi tebîet li hal, heya ku hêzê siyasî ew rêveberiya va dezgehê ragihandinê bike, em nikarin li ser ragihandinek azad biaxivin. Kengî wê ragihandin azad bû, ew ê karî bi rayek giştî ava bike. Gava ku ragihandin tê kev warê ekonomî, tê kev warê sînaat. Gava ku ew ragihandin bilfiil ew muessesa ragihandinê, ew dezgeya ragihandinê bibi wek şerîkakê, bibi sînaa. Danûstandinê bi nûçê û bi bi bûyerê re bike wek madak xam, wek tişkî tê firotin û tê kirrîn. Wê çaxê wê ragihandin pêş keve, wê çaxê wê ragihandin raya giştî ava bike û ezmûnê li seranserê cîhanê wek BBC, wek CNN, balkêş in û her wiha jî ew ragihandinê ku dezgehê siyasî rêveberiya wê dikin û mane girêdayî bi wê nerîna siyasî wek tecrîba Lubnanê wek tecrîba Tirkiyê em dibînin bê ragihandina wêna di çi astê de ye. Li ser pirsa te eger pirsa te li ser dezgeha gelê Kurdistan be Televîzyona gelê Kurdistan min wilo fêhm kir. Pirsa te li ser televîzyona gelê wek nimûne wek nimûne ez wek nimûne bêjim yanî televîzyona gelê Kurdistan ji wan televîzyonê yekemîn bû ku ku saetek taybet bo Rojavayê Kurdistanê çêkir. Di wê saeta xwe de bi rastî gelek karîbû rojane Tiştê li Rojavayê Kurdistanê çêdibin di warê siyasî de, di warê civakî de, di warê çandî de karîbû pêşkêş bike û raya giştî kêmanî a Kurdistanî agadar bike bi pêşketin û yan jî pêşveçûna tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Ta radeyeke gelkî baş Televîzyona Gelê Kurdistan di vê tecrîba hanê de bi ser ket û ev yek jî bû ez nizanim yanî gelek televîzyonê din jî dûra rê li pêşiya we hat vekirin ku ew jî saetna taybet bo Rojavayê Kurdistanê bixesisînin. Mixabin ev saet sekinî yanî dema dawî de Ji min nepirsin çima, ji ber ez jî nizanim. Lê ta radeyek baş yanî li gorî cemawerê gelê Kurdistan taybet di destpêka şoreşê de hejmara temaşevanên wê gelkî mezin bûn bo wê saeta taybet a Rojavayê Kurdistanê û ser wê saetê jî ta ji me dihat em hemû warê jiyanê li Rojavayê Kurdistanê veguhêzin Raya giştî a Kurdistanî ji ber me dizanî te yanî çiqasî Televîzyona Gelê Kurdistan tê temaşekirin li li Başûrê Kurdistanê. Ji ber vê yekê me dixwest em hemû warê jiyanê em pêşkêş bikin, çi ê çandî bi, çi ê civakî bi, çi ê siyasî bi. Yanî ez bêjim ezmûnek baş bû di wê demê de. Birêz Ferhat, em tev dizanin Televîzyona Gelê Kurdistanê yan televîzyonatî dî jî dezgehên li ji dervî Rojavayê Kurdistanê ne û gelek rojnamevanê Kurd bi wa ve girêdayî ne. Gelo em çawa karin vê cidabûnê bixin navbera karê rojnamevan wek kesekî li civakê de roleke wî heye ji bo avakirina vê civakê, her wiha wek peyamnêrê dezgehek ji derve ku ti siyasetê wê di hundir de tune. Temam. Li vê dekê em dikarin li ser li ser danasîna wî rojnamevanê em biaxivin. Rojnamevan ê ê şareza, ê mîhenî, ê mîhenî. Ez ê bêm îro ez ji bo ez li ser xwe biaxivim ji bo ku kes fêm nekin û axaftin li ser wî. Televîzyona Gelê Kurdistan wek ku em bêjin YNK ew dama wê dike. Wek ku rojnamevan ez li Rojavayê Kurdistanê kar dikim. Ji min nayê xwestin ez siyaseta YNK tebenî bikim ji ber ku ez rojnamevan im di televîzyonek wê de. Na, ez welatîkî Rojavayê Kurdistanê me, ji mir giring e êşa ev welatiyê ku Rojavayê Kurdistanê dijî. Gerek ji min yanî ne giringtir be û ez siyasak hizbî ya YNK ez teswîq bikim li Rojavayê Kurdistanê. Tevl û hemû rêz û hurmetê min ji Partiya YNK û hemû partiyên Kurdistanî re. Lê ew şaştiya ku rojname yanî piraniya rojnamevanê me ketênê û siyaseta ew ew gotara siyasî a wê hizba siyasî ku a ku dema vê dezgeha ragihandinê dike ew xîtab tebenî dikirin li Rojavayê Kurdistanê. Ev tiştekî şaş e yanî. Tu wek rojnamevan ji te tê xwestin tu bi mîheniyet kar bike, tu vê nûçê veguhêze wekû heye. Ne ji te nayê xwestin tu teswîqek siyasî di riya vê nûçê re bike. Wê çaxê tu ne bi dora bi dora rojnamevanekî karê ragihandinê radibe, tu bi rola endamekê hizbî radibe û ev yek a ku hişt gelek dezgehê rojnamevanê li cem me li vê dekê cê pirsê bin yanî ez dibêjim rojnamevan diva bi berî her tiştî rojnamevan bi berî ku peyamnêrê gelê Kurdistan bi peyamnêrê Kurdistan TV bi yan ê Rûdaw bi ya ê Ark bi divê rojnamevan bi welatîkî Rojavayê Kurdistanê bi divê bifikire berî ku di siyasatê ev layengirê siyasî êv ku Dema va dezgehê ragihandinê dike, gerek pêşî di karê xwe de bifikire. Mamoste Xalid weko em dizanin ragihandin hêzek di destê mileta de ji bo berevaniyê di ber xwe dibikin. Gelo ragihandina me kurdî çawa kare ji nakokiyê xwe xelas be û ew jî vê berevaniyê bike di riya ragihandinê de? Belê bi rastî te pirsek kir ez dibêm qey her du hevalên me bersivê berî ana dan jî yanî. Yanî bi rastî alavên me ragihandinê nagên ew tiştê ku tu tu dixwazî û ez dixwazim û heme miletê me dixwazin ku berevaniyê di ber pêdeviyên mileta bikin heta ku bi rastî xwe ji bin ew hêzên siyasî ew ji ber ji bin ew wek dibên Fikra ku ser wan tên tebqandin, ew ser wan terih dibe, ew xeta ku ji wan tê resmandin. Yanî heta em ji vêya xilas nebin, em tu car nagihên ew merhela ku em bêjin wela vay ragihandina me îro ragihandinek azad e, ragihandina me îro bi heme irkê ku jê tên xwestin radibe. Yanî tim û tim bandora hêzên ku çi kesên ku sponserê wê bin, çi kesên ku alîger jêr bin yan çi kesê ku hete rojnamevanê tên kar dikin jî gelek cara jî em dibînin gi mirovek be ew rojnamevanek be di muessesakê kar dike gi ew muessesanê xetek nade pêşiya wî ew ino tiştên jê naxwazin tu dibîne ew ya bi xwe nerînê wî girêdayî bi aliyek siyasî wan nerînê xwe siyasî tîne û dike wek raporta û dike wek dixe mecalê îlamê de û pêşkêş dike û çavê xwe digire ser pêdiviyên din. Yanî wek her du mamosta jî ana berî anha gotin jî gerek em ji vê fikra hanê xelas bibin. Çilo û çawa bi rastî ew ya demek gelkî dirêjê lazim e. Yanî ez dibêm qey bersiva vê pirsa te Di riya her du mamostar giyan te. Belê min dixwest ji min bide xuyanêkirin jî hûn wek xort hûn di ragihandinê dikar dikin. Hûn nikarin ji van probleman xelas bin, hûn çareser bikin, hûn karibin ragihandinê pêş xin. Belê. Û ji bin sîka van siyasiyîna xilas bin. Ez dibêm qey piştî 2011 piştî şoreşa ku li dar ket gelek tişt hat guhertin yanî yek jê jî ez dibêm ciwan in û cara yekemîn gimedî ciwan li dû mayka rûdinên û diaxivin û bi rengekî xurt û ez dibêm qey heta demekî gelkî baş jî tiştên gelkî baş pêşkêş dikin lê te vilo jî vedigere ge ew Alava ku pêr kar dike û gelek car me dîtin jî gelek mînak henin jî ku tenê ku derkeve hekek ji wê xetê wê tê derîba gelkî mezin deyne ew derîba henê ku tu li mala xwe tê rûnê. Yanî ez dibêm qey gi mesele veger ji destê xorta bê xort gelek karibin gelek tişta bikin. Ne tenê di warê ragihandinê re di ji dervî ragihandinê de û di kolanê kurdî de jî û me tev dî jî ku di ji 2011 de bê çilo Ciwan bandora xwe di civaka me dilîstin û çilo bi rola xwe radibûn. Lê dîsa ez dibêjim eteba mî mezin û rexna mî herî mezin li ser van alavê meyragandinê û bi taybet li ser rêveberê wan in, li ser ê kesê ku rêveberiya van alavên ragandinê dikin, ew kesê ku xeta ji vî ciwanî re diresimînin, sînora datînin pêşiya wî. Nahêle ku bi wê azadiya hanê a ku di pazdeh meha sisiya di 2011 derket ji bo wê nahêlin ku bi wê azadiyê di kar bike di warê xwe yê ragihandinê de. Yanî givegere ser ciwana ez bê ez zanim jî ku wê ciwan karibin gelek tişt biguherin. Mamoste Sebrî got em guhertina ragihandinê wê salek bi Rok bi, du ro bi, mehek bi, du sal bi wê dirêj bike. Ez zanim pê jî ciwan destê xwe tê xênê û ciwan di ragihandinê de bêtir kar bikin, wê ew dema henê kintir bibe û em ê zûtir bigihên ew azadiya ku em dixwazin di alavê xwe yê ragihandinê de. Birêz Sebrî em ê hinekî nêzîktirî mijara xwe bin, em ê hinekî nêzîktirî kampanya xwe ya ku me li dar xistî ji bo yekîtiya hêzên kurdî. Rola ragihandinê di vî warî de. Bi rastî em dibînin gelekî şerê ragihandinî dibe yanî. Çi sedemê vî şerî ne û çawa em karin çareser bikin em bihêlin ev şerê ha bisekinê bi kêmayî li ser asta ragihandinî. Ku ragihandin tiştekî dibêje ne wek siyasetmedar ji xwe dike hedef û şerê wî dike. An divê tu jê re bibî berdevk. Ragihandin ne berdevkî ye. Ragihandin wek bi erebî dibêjin neql el-weqa'i wel-ehdas ilel-cumhur. Tu bi vê dewrê dirabî ji wa ji ew naxwazin. Îro heta em bikarin ino safa kurdî bikin yek, bi bi ehzabê xwe ve, bi mecalisê xwe ve ê ê mewcûd. Îro du qotê siyasî ser erdê hene, Tevdem û Enkesê. Û ji derveyê wî jî hene, ne no tune ne, ji derveyê wî jî hene bes ê xwekirîn di îtara xeleka de ferd û îro ser erdê bêhtir hene ku bihêlin her du teref jî bihêlin ino rikandin dewrekî îcabî rabe wê bikarin ino dewra îcabî bikin. Ino en kesê hek şaşîtî kir rikandin vê şaşîtiyê bi dê vê miletê ha bila nas bikin ino en kes ev şaşîtî kiriye û hek tevdemî şaşîtî kir. Ev rexandin di wê şaşîtiyê dîsa ne biniqilînê. Wê çaxê ev miletê hinê ew dimînê hekem. Wê bizanin ino va şaşîtî ke ê şaşîtî kirîn şaşîtiya vî çiqas mezin e û bihayê wê çiqas e yanî. Fe rexandina me tevlo em ser ştexilîn tevlo zeîfbîna xwe û Gelekî hindik e û dewra wê bi îtîbar gava ewil de ne feal e. Dîsa dikarê dewrekê bilîzînê. Ku niha min em bipirsin ino çiqa bes em ê ser bajarê Qamişlo bêjin. Ku tu bêjî min 300 400 hezar di Qamişlo de ew nîv milyon însan di Qamişlo de. Ji vê kesê hinê çend cerîde Kurdistan dixwînin? Ez dibêjim belkî serê sedê bibe yek. Ava ne tiştek e yanî. Tu nikarî re'yil am tê siyaxe bikî, tu tekwîn bikî, tu berê wî bidî cîkî ku tu dixwazî. Fî hal ku reqema ê cerîdê nekin ê xwendinê neke nêzîkî çilî û pîncî. Yê ezge nefsişî wê televîzyonê nefsişî. Fe mecmû'ê xwe dikarin vê dewrê bileyzin lê dîsanê singekî hişk heye, hesin e. Ew ê hanê. Kesên siyasetmedar ê ku nizanin dewra rakandinê çi ye îro di vê welatê de û ev dewra fail li ber wê disekinin, tiştekî ne wek wa bêjê şerê wê bikin. Ku niha serim ez meqalekî bêjim ne wek udûkî enkesê derkevê. Tu binhêrî wê gelekî şerê wê bikin. Çima ne vê cerîda hinê ev nesêhanê derxistiye ne wek reya. Exî min reyek xwe yê şexsî gotiye. Min ne bi dewrek, min ne bi navek hizbî gotiye. Ez şexsek im, ez nivîskarek im, ez dixwazim ev tişta ha çê bibê. Şaş wele ne şaş. Tu dikarî redê li min vegerînî bi wê nivîsandinê weke bi uslûbê ez teamulê bi te re dikim. Na wêna wê mumkin vêca bike derecekî em nika nav bikin derecekî texwînê û derecekî nizam çawa û evê ha ji xeta kurdî derketiye û evê ha Wê 100 dûvika bi şexsekî ve bikin fî hel ne wek wa bêje. Ava çeşîtîkî mezin e bîmena îro em di heqil elgam de ne. Ragihandina kurdî di heqilek elgam de ye. Divê vê heqilê ha paqij jî bike û rê bişopînê her rê temam jî bike. Û mumkin ey logmek tê de fecrê jî tê de here. Em çawa karin ji vê xeleke hat derkevin? Ez dibêjim fê hal ku em bikarin rakandina hinekî hin bi hin. Em dûr bikin ji sulta hizbî, sulta partîtiyê. Yanî çi partiya îro heyî rakandinekî wê heye. Sewa neşrek hizbî bê besît bê wela bike dewra qenatekî televîzyonê û îzaî û cerîdekî. Em bikarin hin bi hin ku tesîrek me li wa kir, me bi wa da fêm kirin ino ev ragihandina hinê ne divê weka tu bixwazî ye. Divê weka ka dewra wê ya heqîqî çi ye, ev ragihandin wê dewrê bilêzî. Ê ê siyasetmedar divê bike vê heqîqetê. Ku fî hel neke, neke vê heqîqetê yanî musîbeke min nika zûka xwe jê xilas bikin. Baş e gelek hinek hene taban ka efrad û lib bi liba tê bibînî. Yek he siyasetmedar e û rê divekiş ragihandinê re. Ew zane ev ragihandin çi rolekî mezin dilihîzîne ku mejiyê mujtema tê guhertin roj bi roj û çawa we'ya wî bilind dike. Ev zanê ino têgihiştina vê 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 miletî bi efradê xwe wele mujtema wextê bilind dibe, ew tê ew têgihiştiya dî feyde li wî dibe, sulta wî bilind dibe bi îtîbar bîrwer e. Û yê temamen eksê wî jî ê ne bîrwer mucered tiştekî tê bidî xuyakirin. Ne wek me jî wî be ewa wê li ser bisekine. Îzen ji me tê xwestin eno em bi wa bidin fêhmkirin, em em nikarin îro timama te bidî alîkî. Te te hizbekî tu dikarî nîvekî jî biguherî. Tu nikarî nîvê dî jî biguherî. Dîsa ne em ê bikevin di wê astengî û em ê dîsa bikevin di di wê heqil elgam de. Tiştê me karî em biguherin em biguherin. Tiştê me nekarî em biguherin em wa bidin fêhmkirin qedril îmkan eno feyda we di rakandinê de he. Tu tiştekî baş dibêjî. Tu dixwazî vê miletî bikî yek. Ev tişta te bike vê miletî baş tev bibihîzin baş e yan bimîne hevalê te tenê bibihîzin? Ewa wê gav bi gav wê fêm bike mumkin em bikarin. Belê mamoste Ferhad weko em dizanin li hemû cîhanê li ragihandinê dinerin ser esasê ku em weko bi erebî bêjin sulta rab'ay. Gelo li cem me kurda em vê nerînê ragihandinê nerin dinerin heger ji welatiya be yan siyasî nabe? Li cem me ragihandin neketî wê qonaxa gi rola wê rola ragihandinê bilîze heya em bêjin in wela bûye desthilata çaremîn ya na. Ji xwe desthilatê din li cem me ew bi wî şiklê xwe yê temametî tune ye li cem me. Lê em dikarin bêjin in ragihandin ta çi astê kare li gor hêviyê xelkê be. Temam, heya ku bibe têkeve cihê desthilatdarekî, bibe desthilatdar, bera a çaremîn bijî, bera a pênca bijî. Baş e? Eger ragihandin bi vî şêwê hanê bimîne li cem me, di di devera me de, bi wî bi vî şêwê hanê bimîne, bimîne berdevkê hêzên siyasî, wê çaxê em di 2015 de ne. Bi dehê şêwê ragihandinê li ser înternetê hene. Wê xelk wê vekişin. Bawerî namîn û ez dibêjim xelk anaka ketî vê qonaxê de in û bawerî bi va dezgehê ragihandiyê heyî ev ê sereke ku em temaşe dikin rojane bawerî bi wê nû çênemayî. Fe çi heye di paşveçûnik çêdibe ji aliyê xelkê de û bi vê ragihandina nûjen bêhtir mijûl in û bêhtir guhdanê pê dikin û taybet enternet yanî çi medya civakî bi hundirê enternetê bin çi jî malperê elektronî bin yan jî muntedeyat bin yan jî em bêjin mudewînat bin. Fe gava ez bibînim inu şopandina dezgehê ragihandinê her dezgehek bi şêweyekî eynî bûyerê dişopîne. Fe li vê dekê ez wekû welatî ez baweriyê bi va dezgehê ragihandinê gişî ez ê dikujim. Ez ê çi bikim? Ez ê vegerim ragihandina bedîl jê re dibêjin ew îlam bedîl yan jî ragihandina nûjen a elektronî. Ez ê vegerim wê ez ê ji xwe agahiya ji wir bigirim. Ev yek a di dua desthilatdar a ku mewcûd yanî anaka rêveberiya xweser divê di wê baweriyê de be ku ragihandinê ji xwe re neke dijmin. Gava ku ragihandinê ji xwe re bike dijmin wê çaxê wê ev desthilatdar wê gelekî ji baweriya xwe wê bixesire. Û em dibînin eno beriya du sala yan jî beriya salekê sala û hinkê gava ku ev rêveberî hat ragihandin. Danûstandinayê bi ragihandinê re, bi alavê ragihandinê re, bi rojnamevana re ne wek anayê. Berê bi hişkayî bû, berê gi kamêre didîtin meselen bi taybet hêzê esayîşê yanî silavê min ji war hene, berê gi kamêre didîtin diqutifîn, di cî di yanî mumkin e ew rojnamevanê hanê şandibana jî berî ku nas bikin û rojnamevan in yan jî kerta xwe pêşwa kiriba. Ana ne bi vî şiklî ye, ana sivik bûye. Hîn jî pirsgirêk hene, hîn jî pirsgirêk hene. Nabûn heye jî gelek aliya carna jê ti muhima xwe jî pêşwa dike qane nabin. Lê çêtir e ji beriya sal û nîvkê û du sala. Eger desthilatdar eger bi bi di wê baweriyê de bi ku ragihandin dijminê wê be wê pirsgirêkekê ji xwe re çêbike. Divê desthilat Di wê bawerê de bi ku ragihandin ne dijminê wê, ragihandin mumkin e bibe alîkar jê re di karê wê de. Gava ku rojnamevan û ev alavê ragihandinê pirsgirêkê civakî, pirsgirêkê aborî pêşkêş bike, ev alîkarî ji vê desthilatdarê re ku siyasatê xwe biguhere, ku xwetê xwe biguhere, ku stratejîya xwe biguhere ve dibe alîkarî jê re. Her du hevdu dikemilînin. Ema ku wek min got yanî danûstandinê bi hevdu re bikin ser esasê kirî û rikbirî yanî ev vaya wê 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 pirsgirêka çêkir li pêşiya alavê ragihandinê her û her wê xelk cardî wek min got pirsgirêk li cem xelkê tune yê di agahiya de wê vegerin enternetê wê belav bikin wê wergirin li vê dekê xelk naxesirin û ragihandin jî naxesirin desthilatdar wê bixesirin. Min dixwest ji te bipirsim gelo em nikarin rajin van sînora di navbera siyasiyîna û rojnamevana û ragihandinê. Em nikarin van sînora rajênê û em têkiliya bi wan re bi van siyasiyîna re çêkin ta ku em çareser bikin van problema. Em nerînê xelkê bigihînin bi rengekî xweş. Problem ne di navbera hêzê siyasî û ragihandinê de ye. Problem di navbera hêzê siyasî û xwe de ye. Temam. Problem di navbera ragihandinê û hêzê siyasî de ew problem tune ne. Ji ber ragihandin bixwaze muqabele be yan jî agahî be çilo biweşîne dikare biweşîne û pirsgirêkê ew pirsgirêkên teknîkî ne mumkin e ev qenat menع bibe ji şopandina filan bûyerê ya ev rojnamevan jêr bêje bê her muwafeqak zêde were yanî ev meseleyên teknîkî ne ew nabin pirsgirêk yanî ema pirsgirêk di navbera hêzê siyasî xwe bi xwe de ye. Li vê de mumkin e em biaxivin ta çi radeyê ev pirsgirêkê siyasî rola xwe yan jî bandora xwe li ser karê ragihandinê bilîzî yan jî bil'ekis eva ya dibe mijarek din. Lê ew pirsgirêk di navbera hêzê siyasî û ragihandinê tune be. Eger hebe, eger çêbibe jî pirsgirêk fe ê ku bixesire ê di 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 vê mişkilê de, di vê muadelê de ê bixesire hêzê siyasî ne ragihandin, ragihandin ti carî naxesire. Birêz Xalid em rewşa ragihandinê wek wêneyek ji rewşa siyasî em dibînin. Çawa rewşa siyasî jevketiye, partiyê me jevketîne, bi wî rengî dezgehê me yê ragihandinê jevketîne. Gelo em di vê rewşa ha de em çawa karin bandorekê li hêzê siyasî bikin gava em ne yek in û em jî di heman mişkila de derbas dibin? Belê bi rastî wek dibên çi xweş pirsgirêkê ragihandinê pir bibin di gumana min nagên ew pirsgirêkê ku partiyên me tê derbas dibin û tevgera me siyasî tê derbas dibe. Ku pirsgirêkê me ragihandinê jî hebin belkî ji kêm tecribe bi yan tecribe kurt yanî. Lê wek dibên a herî giring îro wek her du hevalên min jî gotin Ge mesela pirsgirêkê siyasî em wek ragihandinê van pirsgirêka gwîrtir nekin. Em bibin sedemek ge em wan kêmtir bikin. Em ne bibin wek dibên sedemek ge tevgera kurdî ya siyasî em şerxa wê zêde bikin bi taybet di vê dema hûrik ku am tê derbas dibin. Yanî ji me tên xwestin li vê de tev ge gelek cara ji mero tên xwestin wek rojnamevan ge mero Mebadi'ê xwe yê siyasî, mebadi'ê xwe yê hizbî ji bîra bike, da ku mero tiştekî baş bike. Ez îro endamê Partiya Pêşverû im û ez di destgeha pêşve asgeha pêşverû de kar dikim, lê heger mewqifekî xerab hebe, gerek ez wek rojnamevan, berî ku ez wek endamê vê partiyê, ez wek rojnamevan ez vê pirsgirêka henê neşopînim ji xelkê re. Gerek ez sedemek bim di çareserkirinê de, ne sedemek bim di astengiya de û di pirsgirêka de. Ev êha ji rojnamevana tên xwestin. Bi rastî îro şerek din heye. Şerek din heye ji dervî ragihandinê. Ew wek hevalê min jî Ferhad got şer e ser înternetê. Îro em dibînin yanî hûn tev de jî dibînin ser malperê elktronî bê çi halak îhtîqan ketiye kolana me de sebeba wê ev înterneta hanî ew îstimala xelet ji înternetê ye. Yanî gelek cara em dibînin xelk guhdana mirovekî dikin gi bes tenê gotinê nexweş dibêje ji aliyê din re. Em wek ragihandin ji me tên xwestin, em berpirsiyar in di ber vê hala hanê de gi me nehişt gi xelk xwe bi me vgirêdin, ji dêvla heran xwe vgirêdin bi filankeso, rûpela filankeso ser înternetê û rûpela filankeso, rûpela filankeso. Ev ya kêmaniya me ye, em wek alavê ragihandinê gi me wan hişt bigihên vê merhela hanê gi bîr û baweriya wan nema bi ragihandina me tê, bîr û baweriya wan nema tê bi wan gotinê gi em dibêjin. Dibînin ge em tenê ku bêje filan kes û di filan alavê di kar dike, ev ya dûrî xeta min e, ev ya ji mir nabe. Şerê bi rastî jî me nedîtiye ge di hundirê alavê me yê ragihandinê roke ji roja yek ji dervî xeta xwe derketiye û gotina rastiyê gotiye. Yanî ev anê jî kêmanî gelek di heqê me de ye. Ez bêm qey sedema sereke ne tenê ragihandin wê radjê, sedema sereke tevgera me siyasî kurdî ye. Lê tiştê ji me tên xwestin ana em di vê dema hanê de bi rastî de ge em karibin çareserî bi çareserîkê bibînin ne em kêmasî gwîrtir bikin. Weke te gotî birêz Xalid bi rastî ji ber ku me nikarîbû em berê xelkê xwe bidine xwe, berê wa kete aliyê wa postên xirab de yê ku têne belavkirin li ser Facebookê. Gelo em nikarin xwe jî tawanbar bikin ku em me nikarîbû em madek îlamî baş pêşkêş bikin nêzîkî wa bê, derdê wa bêje ji ber wilo wa jî berê xwe da va posta. Berê bi rastî eyn ev wek dibên sedema sereke ev e. Yanî yek ji wan kêmaniya ku ragihandina Rojavayê Kurdistanê tê derbas dibe kesên Pispor yan kesên xwendevanê ragihandinê yan rojnamevanê godriya akadîmî re hatinin ketinin ragihandinê de ew kesana gelkî kêm in. Yanî ger em bibînin her serê alava ragihandinê her 20 heb, 50 heb yan hejmara karmendên wê 30 heb in, tu di nav wan de belkî çar heb bibînin gi ewana rojnamevan in bi xwendina xwe, bi akademiya xwe. Ew kesê ku tê di warê ragihandinê de kar dike, çi qwês jêhatî be, çi qwês jîr be jî di gelek caran de akademiyet ge ew dihêle ku tu çilo xelkê bi aliyê xwe de bikişîne. Ne ew jêhatîbûna te, ne ew xurtbûna te li dûmaykê, xurtbûna te li ser şar'ê ne ev e ya tenê yî. Gelek caran tiştê ku tu di riya akademiya xwe de tu dixwîne, ew dibe sedemek ku tu bihêle milet bîne bi aliyê xwe de. Yanî gelek cara ez dibêjim gi raport di riya rojnamevanek be yan kesekî di karê ragihandinê di kar dike ew ne rojnamevan e. Raportekê amade dike gi belav dibe ser alava wî ragihandinê carna meriv fedî dike gi li wê raportê guhdar bike. Yanî em wek kesên ku di ragihandinê di kar dikin carna meriv henekê xwe bi vê raportan qabîlî xwe dike yanî bela meriv bi zelalî biştexilî yanî kêmbûna kesên karmendê ku xwendina wan rojnamevan bûn. Yan akadîmî bûn, ew sedemeke gihişt milet ji me dûr kev. Yek ji wan sedemayî, rast e ne ew sedem tenê, lê yek ji wan sedemayî û a serekeyî jî. Yanî ez dibêjim ev a hanê a serekeyî û a sedema ku em îro milet nema bîr û baweriya wan me tê, milet nema bîr û baweriya wan bi van alava tê. Em nabêjin bi rengekî sed û sedî de lê kêmtir bûye û wan kesê ku berê xwe didin riyên nih ji xwe re. Belê, em bi vî awayî giyan dawiya programa xwe. Mamoste Sebrî gotina tenî dawî. Walla ez ez dibînim ku em bikarin ragihandina sewa yê serbixwe bê wila ê girêdayî bê partiyê kurdî ve ku bikarin weka ê nivîskar dibêjin destê xwe dêtin ser damîrê xwe bije ev ragihandin jî ê tê de kar dikin destê xwe dên ser damîrê xwe eno dikarin çi bikin. Ji ber Masleh el Kurdîye el Ulya pêk bînin. Em wa bikin yek, em tiştê nexweş nêva de rakin, em tertîb el ecwa bikin, menaxatê munasib em nêva de bixuliqînin. Ev rexandin dikare vê dewrê rabê. Ku em bikarin vê dewrê rabin, merhela dîtir wê bê avakirin ser ser vê merhela ku niha em tê de dijîn. Û carek dî jî ez spasê we dikim û Radyoya Hêvî. Belê em jî spasiya te dikin mamoste Ferhad. Bi rastî ez destê we sax bû yanî û spas ser vê kempîna we bi rastî cê rêzê ye û ev jî tê wê watê ku Radya Hêvî yanî xuya ye li cemê na û nerînin dûr hene karî bi bi şêweyên nû danûstandinê bi alavê ragihandinê re bike. Serkeftinê ji we re dixwazim û hêvî me ku ev ne gava dawî be, ev gava pêşî be di aliyê stratejîk dûvdirêj de bi aliyê danasîna erkê alavê ragihandinê ê ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikin. Bi hêvî me serkeftinê ji we dikim, ji we re dikim û her û her hêviyê ji hemû rojnamevanên ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikin Gelkî diteebin, gelkî di metirsiyê de ne. Silava ji war dişînim û ez dibêjim wekû rojnamevan bimînin, kar bikin ji bo teeba we ber avê nere eleqel yanî. Belê spas ji te re mamoste Xalid. Belê bi rastî em wek dibêjin ana milet hin gelek cara deng derdikeve ki milet bêhêvî mayî ji tevgera xwe siyasî kurdî. Ez vê tiştî Diriya hêviyê fêm re ez dixwazim bêjim ino ev tişta ra şaş e. Miletê me hîn hêviyê wî bi tevgera wî siyasî kurdî heye û pir jî û me ev tiştana dîtin jî di gelek caran de bê çilo milet piştgirtiya tevgera xwe dikir. Hêviya min wek kesek mirovekî ku di warê ragihandinê dikar dike ge em wek ragihandin bibin sedemek ge em yekrêziyek di nav tevgera xwe yê kurdî de Ne tenê wê yekrêziyê çêkin jî em xurtir bikin wê yekrêziyanî da ku em karibin pê heme xwestekê miletê xwe bi cî bînin û dîsa em dibêjin ev pêngava ku Hêvî FM pê rabûye ev pêrabûna hanê pêrabûneke pîroz e cê spasiyê ye û ez spasiya heme karmendê we dikim û heme kesên ku di warê ragihandinê de di van astengiya de û di van zehmetiya de kar dike ên ku Rihê xwe dixin destê xwe de da ku şopan wek dibên rastiyê bişopînin ji miletê xwe re ez spasiya wan dikim û spas. Belê em jî spasiya hazirbûna we dikin. Di dawiya vê rûniştinê de ji rûniştinê Kampanya Hêvî FM ji bo piştgiriya Yekîtiya Hêzên Kurdî em spasiya mêvanê xwe dikin Birêz Sebrî Resûl berpirsekî Rojnama Kurdistan li Qamişlo. Birêz Ferhat Ehmê rojnamevan peyamnêrê Televîzyona Gelê Kurdistan, her wiha rojnamevan Xalid Berekat endamekî ji Ezgeha Pêşverû.